Dem û hemû demê we xweş bin guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM li ser hemû malperê me yê medya dîjîtal. Hêvîdar in ku hûn kêliyên xweşî derbas dikin. Bêguman em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Xeleka me yê vê hefteyê jî li gundê Salihiya Şêx Sînanê. Hêvîdar in ku em kêliyên xweş jî derbas bikin. Bi me re bin ta em Xelkê vî gundî, dîroka vî gundî bi hev re nas bikin. Merhaba apo. Ehlen we sehlen. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin? Navê min Salih Şêx Xelef, Salihê Elê Şêx Xelef. Ser çavê min. Ehlen we sehlen. Apê Salih ji xwe îro em dibînin ku tu li vî gundî em dixwazin tu ji me re hinkî qala dîrok û tarîxa vî gundî bike. Ê wela gund Tarîxa gund marûf e, evaya jê dibê Salhiya Şêx Sînan. Û Salhiyê marûf e bi her bi her sîfatê xwe ji bav û kala de xuyayî gundê Salhiyê yanî feqîr lacê tim xwe li vî gundî digirtin. Ji ber ke ev gund Yanî tu karibê melcea feqîra bû, melcea vanê gi heta ê gi ji Kurdistanê berî çend sala penaber nehatin li holê. Aqsembila malê me giş bû ji wan re. Wer li cem me bûn û me tiştê yanî karîbû me alîkarî dikir bi wan re û Salihiyê xwe yê marûf e. Yanî ana tu bê kî di Rojava dibê Salihiya Şêx Sînan hew. Apo te behsa navê gund kir, ji xwe ev gundê Salihiyê berî çend sala hatiye avakirin, kê ava kir, kalkê te bû, bavê te bû, kê bû? Apê min Şêx Sînan ava kir û rehmetiyê bavê min bû. Belê. Emrê gundê me em berê Salihiya kevn bûn. Belê. Te dî ana em du Salihî ne, Salihiya kevn ew lê man ê me em hatin aîla me hat li vir ava kir, apê min Şêx Sînan ava kir ji 55 sala wan di teqrîben me ava kiriye. Di sala 55 a Na na 55 sal bûyê. Bûyê we ava kir. Belkî zêde jî 60 sal jî bûyê. Belê. Me ava kir û ala me. Apo min dixwest ku ez vê pirsê bikim jî yanî te behs kir te got du Salihiyê hene ji xwe em dibînin ku her du jî kêleka hev in. Ema ev gundê Salihiya Şêx Sînan ew bi xwe çend donim erd di hundirê wê de heye dikaribe ji me re behs bike. Salihiyê erdê wê mesaheta wê baş pir bû. Belê. Îstîla hat ser me. Hikûmetê hezar dolim ji me qut kir. Aniha teqrîba 2000 dolim, 2000 û hinek heyî destê me de zariyê Şêx Sînan destê wan de ne. Ew istismar dikin. Bes hezar dolim hikûmetê bir. Ji aniha heval istismar dikin. Yanî ana bi xwe erdê gund 2500 e. Yanî teqrîben em behsa wê. Sê hebû. Hezar jê çû ma di du. 3000 donim erd te ji me re behs kir jî hûn bêguman çandiniyê tê dikin, zîraetiyê tê di hundirê wê dikin. Ew bi xwe piraniya wê avî ye yan êdî yê çawa ye? Xwedê bîr çar bîr in behrî ne. Yanî her yek dikaribe 300 donim 400 donim bere ma tebeqa be'l. Be'l. Yanî ew çar bîr her yek te behs kir 300 donim erd li ber wê heye. Di îsal de bi taybet hûn erdê xwe dikin çi? Hûn dikin genim, hûn dikin ceh, hûn dikin çi? Xwedê em dişekilîne, di dewra zîrayê em çê dikin, ji ber dewra erd deîf bûye hebkî. Îja em carna dikin kemûn, carna em dikin nîsk. Wilo tê şekilandin ji bona dewra zîrayê. Exleb genimê, nîsk in, ceh ê. Evana seqîb dijîn. Te ji min behsa çandiniyê jî kir. Em dizanin çend salê çûn. Ew ew qasî baran nehat. Zehmetiyek li ser we derbas Zehmetî ji alî mazotê de. Belê. Ev her du salê çû yanî ma gelek piştgirêkê mazotê çêbû. Belê. Tedî mehl bû jî baran tune bû haceta mazotê. Axir edî çê çê nebûn. Edî dominî ema seqî çêbûn. Bes bes piştgirêk mazot pir bû. Em dizanin berî teqrîba 20 roja bû, 25 roja bû zîbikek pir bû, dijwar hat li ser vê herêmê bi giştî. Li gundê we tiştek bû ya na? Na, gundê me tişt nebû lakin ji alî girê min xetil eşra de û şirîdek da ber xwe ewala darar lê çêbûn. Belê, bes ema li vê de tiştek Na, cem me tişt nebû. Yanî te ji min behsa zehmetiyên ku hûn derbas dikin di aliyê mazotê de bi taybet em em behsa wê yekê dikin jî. Ema îsal ew barana hat alîkarî bar nekir musaede. Baranê alîkarî mer kir. Yanî ne baran ba zehmetiya wê wek salê çûn. Bes baran hat hebkî xetand û mûsim jî bi baranê necihî. Lakin ana istimrar ba av didin mazot baş bû bi xêra baranê. Baran hat hebkî we firî çend rûye av nedan mazot çêbû. Û Xwedê ana mazot heyî. Apo min ê ew pirs kiribaya. Em dizanin piraniya gundê me jiyana wan ê rojane him li ser zîraetê him li ser xwedîkirina lawira û heywana û pez e. Yanî em behsa wê yekê dikin. Li cem we li vî gundî hûn pez xwedî dikin yan na? Wala pez jî xwedî dikin û zîraet jî. Belê. Ew ew pez ji bo malê ye yan ji bo çî hûn tîcaretê pê dikin? Na na ne tîcaret wala ji bo malê. Ji bo malê. Ji bo malê. Belê. Apo te ji min re behsa vî gundî kir ji xwe bi nav navê xwe merûf yanî navdar e Salihiya Şêx Sînan. Ema em dixwazin nas bikin çend malê di hundirê vî gundî de hene çend Em deh mal in. Çi eşîr in di hundirê vî gundî de? Em eşîra Şêxan in. Şêxan in. Em ya Şêxan bine Şêxan tera ne eşîr qebîle ne Şêxan pir in. Belê. Şêxan li Sûrî, li Iraqê, li Tirkî heta li Îranê. Dikare saha şêxan biqarînî ji berî çend sala din bidî qarinandin ku ededê wan 4 milyon û hinek heye. Belê. Em ê Sûrî, em Sûrî ne, ê Tirkî li Tirkî ne, ê Iraqê li Iraqê ne, Îranê li Îranê. Yanî Em li vir deh mal in şêxan. Di hundirê vî gundî. E. Em giş merivê hev in. Du xwarziyanê me ew ji me ne, îro ro bûne ji me. Ew jî yanî tê Hesêb Şêxî û ji bav û kalê xwe di nav me de ne û ew jî îro yanî nabe em wan temîz nakin gine Şêxî ne, em dê Şêxî ne. Rast e. Apo min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Bi ma ino te got ino em giş merivê hev in di hundirê vî gundî de. Çûn û hatina we bi ser hevdû de, di munasebata de, di di kêfxweşiya de çawa ye çûn û Em derin îdî em giş derin cem hev. Belê. Wek bê îdî jî em werin cem hev. Belê. Ji xwe em em berî çend roja em em ji eydê derketin. Ma ew adete gelekî xweş hebû taybet sibeha eydê cejnê ku wilo xelkê gund radibin dirin mal bi mal. Eywa. Cejna wan dikin, eyda wan dikin. Hîn ev çand heye yenî. Hey wîla. Belê. Ev em dev jê bernadin ti car û ti carî jî. Ev ya ev ya wek te got adat û teqalîdê me ne yanî çilo dev jê berdin. Belê. Sibe zû ma tu zarokê me dibin êm çûçik nahêlin rakevin. Erê. Tu dinere wê rasen rabin û mal bi mal digerin. Em jî ew xelasî ji em zilam jî derin silavê li hev dikin cê hev rû dinên îdaniya hev dikin. Em derin ser meqberan, derin ser meqbereyê şuheda her îdî. Belê. Apo ev gund bi xwe çend kîlometra dûrî Dirbêsiyê ye, bajar? Em hewa rast bê 25. Belê. Beyna ma gite her ser ziftê û bigere li sî sî kêm hinek. Belê. Yanî sî 28 ê hewa. Em kêfxweş bûn bi naskirina te, bi dan û sendina bi te re. Gelekî spas ji bo te. Sax be, çavê te neêşe. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel dayikekê nika em bi hev re wê nas bikin. Merheba Yadê. Ser çavê min ahlen û sehlen. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin. Wala navê me Hemdiya ye. Hemdiya Emer û Salihiyê me. Nav li dinyê be. Dixwazim vê pirsê bikin Yadê. Ku îro em dibînin tu li gundê Salihiya Şêx Sînan î. Tu bi xwe ji vî gundî yê yan tu li vî gundî mizewicî? Dixwazim vê Na wala em li vir mizewec in. Ev 30 salê min li vir in. Belê. Û em em nav hev de nigiş û cîrantî û. Yanî yadê em behsa wê yekê dikin 30 sal emrek yanî. Te ev 30 sal çilo derbas kir li vî gundî? Xweş bû, nexweş bû? Xweş jî bû, nexweş jî bû. Wala ewilî me bi gelkî bi zehmetî bihart. Wala. Zehmetiyê we çi bûn yadê? Zehmetiyê me tune bû, yanî mûsba me tune bû. Erd merdê me hîn nedabûn me û zarok kûr bûn zehmet bû. Zehmetiya me çi bû zarok biçûk bû kar û şoxlê me tune bû zilamê me kar nedikir û wela bi zorê me xwe diayîş. Erdê we tune bû wê çaxê? Berê hebû bes destê mala xizûranê min de bû. Belê. Ê heya dan me îja me ji xwe re çand û elhemdulillah ana baş û zarok mezin bûn. Ji xwe re şixulî û ev hinek kulekê me hene, hinek mirîşkê me hene gund de bî. Ya dê te behsa zehmetiya wê çaxê kir lê xweşbûna wê demê jî tune bû nerîna te de. Berê çawa wela ji ana xweştir bû. Belê. Belê belê ana ji ana xweştir bû. Berê zarokê me giş hûr bû li cem me bû ana her yek derkê çû. Ew kombûna malbatê civata we hebû berê yanî mal giş li ser hev bû. Ana ew peraşî perîşanî çêbûye, koçberî çêbûye veya piçkî zehmetî. Çawa zehmet e wele. Zarokê me çûm dera ketin em tenê man û kar û şixul jî ana haliyen tune ma ka çi kar heye. Ya dê tu bi esil ji ku de ye? Bi Xwedê ji Amûdê me. Ji Amûdê. Eslê mala bavê min berê ji Amûdê bû. Û ji ana çûn Hesekê her hinek li derkê. Berê em tedî giş hevdû kom dibûn. Ana yek çûyî şerq yek çûyî xerb. Xwedê hinek li dewletê ecnebî ne, hinek çûne Kurdistana Iraqê, hinek va li Hesekê, hinek wama bûye wek noka li kevir. Belê. Belê min dixwest ku ez wê pirsê jî bikim. Em dizanin yanî li gunda Meîşeta mero ya li ser zîraetê ya li ser xwedîkirina pezê. Pezê we heye hûn pez xwedî dikin? Xwedê pezê me yî pir tune ji bo malê pênc şeş heb hene. Çolê heft heşt heba hene baş ji bo malê. Ew ji bo şîr û penêrê malê. Erê erê ji bo şîr û ji bo penêr. Mast. Mast mirîşkê me hene ji bo hêka. Yanî tu bike nek ne weka beled zehmetir e jî ji gunda. Û elhemdulillah zer'e cî ana heyî û îsal mûsim bi xêr e baran hatî înşellah wê baş be wê ji berê çêtir be û ev e. Hêviya me ev e. Em kêfxweş bûn bi dîtina te. Spasiya te dikin saeta te xweş be. Ser çava hûn hatin ahlen û sahlen. Malî ava be. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel apê xwe rûniştîn ka em bi hev re wî nas bikin. Merheba ya bo. Ereb sereb ser. Dikarin navê te nas bikim xêr? Ez Mehmûdê Şêx Sînan im, Salihiyê. Ser çavê min. Sağ. Ya bo te ji xwe em dibînin ku îro tu li gundê tu bi xwe ji vî gundî yê kê ev gund ava kir, bavê te bû? Bavê bû. Emrê te çend sal e? Wala dora hefteyê. Emir giş be. Ez te razî bim. Di van salên ku te li vî gundî derbas kir, te çawa derbas kir? Bi Xwedê we çi bû, we çi kar dikir? Bi Xwedê karê me zîraet bû pez bû. Zîraet û pez. Erdê we heye ya? Elhemdulillah. Min dixwest çend pirsa ser erd bikim. Yanî em dizanin her du salên derbasbûyî bû jî dibû ku baran nehat di wan sala de. Çi te'de li we bû? Ê te'de ê ve bi xwe seqî bû. Ya jî baş bû, ma av da baş bû bes edî tune bû. Em nas dikin jî erdê seqî jî wextê av jê lazim, wextê baran nayê. Zehmetiyê mazotê jî hebû. Erê zehmetî hebû, erê wela hebû bes debiran yanî me mazot dihat ji me re. We erdê we mueser meselen çandinî da we, saziya zîraat da we, muesese zîraat da we ya we hur dikirî we çawa dikirî? Bi Xwedê hinek me hur jî dik mazot mazot giş me hur dikirî. We hur dikirî wan salê derbas bûyî. Erê wela. Belê. Ê teklîfa wê nebû gelek li ser. Çawa gelek bû ê bes cubarî bû yanî ma merî çawa bike. Wextê bi av de da mazot çê jî de dibû. Rast. We genim tenê çend. Xwedê genim bû, ceh bû, nîsk bû, kemûn bû. Kemûn bara tune bû çê nedibû. Çê nedibû. Belê. Îsal we çi çandiye? Bi Xwedê genim e û ceh e û dîsa kemûn e û pembû me çêkirî û cebisin û. Wed'ê wê çawa dibîne rewşa wê? Baş, gelkî baş. Baş. Te çend av danî îsal? Bi Xwedê sê av me danî. Sê av. He. Û ew baran jî hat pir bû ya di xêr. Sê av wedayî her avdanek li gorî 500 donim erd em behs bikin. Çi qas e mazot lê der? Welleh gelek deryayî de binya neh 10,000 litre der. Belê. Wextê mûsima we baş be û hereke dikeve gundê, hûn herekeyê dixin sûkê de, hûn çi dikin wextê mûsima we baş be? Ê mûsima we baş be, baş çi baş be, çawa be? Ev baş e, mesela mûsim mûsima xwe em radikin û. Qeza min jî di salê ku mûsim nayê tu dibînî li vê de be, li Dirbêsiyê be, li her derê be jî sûk sar e. Yanî kirîn û firotin tê çêna bi me ino mûsim nehatiye. Ê belê. Ma bin ana berî van barana Sûk sekirî bû, alem giş sekirî bû, dema zanîn wê çawa bikin. Erê. Îca da elhamdulillah ya edî edî jî baş çêbûye û seqî hela hey seqî baş. Belê. Te ji min re behsa erd kir jî. Ana. Piraniya gundê me jî yên erdê wan hebe meselen hesinê wan jî heye wekî terektor be yekî derase be ê we bi xwe hesinê we tune bû wekî malbatî ji berê de. Belê derasa be heye. Belê. Terektorê be hede seyarê be hede elhamdulillah wez'ê be baş. Gelekî baş e. Ema derase jî berî çandiniya derase dibike nekî jî tamîr jê re lazim e, teslîhat jê re lazim e. We selihandiye derasa. Xwedê derasa be hedîs zû dime kirî em kirê pê naşixulin. Em ê xwe diçidin û em dixin gerajê û ew. Yani ev genimê gund 3000 dolim e teqrîben. Ê bey bes. Ê we tenê. Ê me tenê. Belê. Yani paqij xera nebûyî got heta wan salê. Na erê ma le teftefe li jêr lazim e yanî bes tiştek pê tune. Hûn kengî diselihînin wextê teslîh jêr lazim e? Xwedê anha wextê teqrîben. Nîsanê, adarê. Eyarê têkev serê ey anha ji areb gelek diselihînin yanî. Belê. Mesela ana çandiniya ceh berî a genim ji bo wilo hinkî zû dikin yanî. Erê rast e. Rast e. Hûn bexçe deytînin ya bo di havînê de ya na? Bexçe ana me çêkir ji bo malê ye. Ana we çêkiriye? Erê welleh me çêkir. Çi û çi ye? Î bacan, î sot û xiya her tiştî yanî xudrê. Belê. Di havînê de hûn meselen wek şebeşa wekî dîtir. Ew jî em çêdikin e. Şebeş çim ê xwardê ji hûm ê dendika jî em çê ana me çêkirinê jî. Belê. Ana we danîne. Erê welleh. Qey ê dendika merov bi zû deytîne, berî demê deytîne. Erê datê din ji bo yanî xwe te dî bê firotin hîç ge bara tu de bi zuha dibil berokê e. Rast e. Wê xwarinê jî wela duh do çêkirdi. Do daniye me. He do daniye. Xêr û silamet. Çend do li me win deytîne? Ê bi Xwedê Adha ê de dika şolê 50 dol bîye. Belê. Û ê dê şolê 10 dol ba. Wan ji bo malê yanî ê ji xwarinê ne ji bo firotinê ji bo malê. Yanî havînî cebeşê me eminîn em werin. İnşallah. Saeta te xweş be. Em memnûn bûn ku me te nas kir. Malê ava. Ya ehle û sehlen. Selam. Merhaba Yadê. Ahla وسهلا. Tu çawa yî? Hêvîdarim ku tu baş bî. Wallah elhamdulillah baş. Diqedim baş elhamdulillah. Navê te bi xêr. Navê min Zerga. Ser çavê min. Yadê Zerga em dixwazin hinkî te nas bikin. Tu ji vî gundî ya na? Na wallah ez Saadiyê me. Tu Saadiyê? Tu jî Şêxî ye? Eh Şêxî me Saadiyê. Tu nehatî cem xerîba. Ev jî Na eh ev jî Şêxî ne. Pismamê hev in, zarokê apê hev in hûn. Yadê ev bû çend salê te tu li vî gundî yê? Teqrîben yanî. Wallah teqrîben wextî çel sal biqed. Maşallah. Emrek e. Eh emrek e. Di vî çel salî de te çawa derbas kir? Rojê te çawa bû? Rojê Ê wela xweş bû, xweş bû, berê xweş bû, anha jî te dê em hebkî extiyar bûn. Ne gelkî xweş, baş e diqedê. Belê. Ciwantiya te çawa bû li Saediyê? Ka ji me re qala rojê xwe yê Saediyê bike. Welleh ciwantiya me ne îş bû li Saediyê. Çû, ciwantî çû. Tu jêhatî bû yanî? Erê welleh ez jêhatî bûm. Bi Xwedê ez jêhatî bûm, me hemû kar dikir. Belê. Ê di wextê tu li mala bavê xwe bû we çi kar dikir? Hûn Xwedê diçûn pezê me bêriyê, hebû, hûn erdê pezê me we hebû, hebû? a erdê me hebû, pezê me hebû, em diçûn bêriyê, me hemû kar dikir. Karê di nav erdê wek rikaş û tefrîtê bû? Na waya tune bû, waya germê edî bû, te dî diçandin û dişinî bi derasa wele tu rikaş û tefrît û pembo tune bû waya, tune bû berê. Yadê min dixwest ku ez behsa wê yekê bikim jî. Yanî ê berê pûş didan hev, diçûn dar dar qirşik ji xwe re tanî ji bo tenûra ev yek dikir. Qirşik jî tune bûn la. Rezekî me hebû na rez hebû me dibirî me qirşikî û tanî ji bo tenûra û wekî wekî din bişkul mişkulê pez bû me davê tenûrê û me nanê tenûrê lê dixist. Firne jî tune bû. Bênderê Bênder jî me didan hev dû me bi erebana berê erebane bûn me pê pûş dikişand û me pê wê bênder çê dikir û me îca bi cercerê hûr dikir û me dikir ka û me giş dikişand û. Rast e. Û ew genimê we we danû wana çê dikir ji bo girarê. Erê Dê xwanê me yê berê giş ji malê bû. Erê wey me bilxur çê dikir me dan çê dikir me bilxur dikeland niqiriya berê niqirî jî tune bûn bermîl bûn me pê şeş bermîl da tanîn û me dikelandin. Û di bermîla dikelandin? E di bermîla de. Berê niqirî tune bûn wey jî heya niqirî çêbûn me niqirî kirî. Heyata berê çi ezab bû. Welleh ji niha xweştir bû. Ne. Welleh ne însan ne sax bû. Însan li ser hind û hêlê xwe bû, însan ne îş mirtah bû. Rast e. Welleh me kar jî dikir em mirtah bûn. Rast e. Yadê di vî gundî de jî eweliyat hat çûn û hatina we çiloyî ser hevdû de hûn ji hevdû re baş in. Ê bi xwedê em baş bûn. Ma ê me Zan giş mervê hev in yanî. Kesî xerîb di gund tune ye hew du malê xerîb tenê di gund de bûn. Ew jî zanim xwarziyê wan in. E e dexîl te dî xwe avêtin mêr kuştin û hatin dexîlê me xwarziyê me bûn e. Belê belê. Ev wela wekî dinê tiştek tune bû. Te ji min behsa me genim û birxulê kir. Te elimî tu nanê sêlê lê dixe, te tenûr berê lê dixist. Wela min berê nanê tenûrî lê dixist her yeke hewa du tenûr, sê tenûr me lê dixistin. Bes ê sêlê jî min lê dixist, ê sêlê ez gelkî ne Ne mitmekin bû. Ne jê hatî bûm bes ê tenûrî wela min lê Kê te fêr kir? Kê te elimand? Dayika te bû ca te Cami bû hey cami me elimand xwehê min ji min mestir hebûn. Em dieliman. Xwehê te jî ji te mestir hebûn? Eh. Eywa. Xwehê min di du bûn her du jî çûn rehmetê. Rehma Xwedê li wan be. Rojê te yê li vî gundî çawa derbas dibe? Tu çi dikê, tu çi nakê? Xwedê anha ez tişkî nakim wela. Xwedê em dixwin û ez tişkî nakim anha. Berê me dikir wela berê me Kulek xwedî dikirin, me kulek didotin, anha hina kulekê me hene li cem xelkê ne, em nikarin bidoşin, keskî me tune yî. Te behsa kuleka kir jî, berê dew dikilandin, nîvişk çê dikirin. E wele dew bi meşka de me dikila û me nîviş çê dikir, anha îca mekîne ne. Em şîr li mekînê dixin, ê rûn hindika ke û em berra xwe salê didin û em fîşa xwe dixin karebê. Na ema dihesim xêra wê tune mekîne. Berê ew ê ê meşka bi xêr bû. Erê welleh ê meşka xweş bû. Ê meşka tewa meş dieciqand hewa beroj tije rûnê. Ew dewê hênik. E ew dewê delal me vedixwar. Havînî bi taybet yanî em behs dikin. Nizanim dinya îro germ e dilê me dibêje dew. Na na anha jî dew hebû. Wey dew me dikir beradê û dew me dikir qenîna û me dikir berad anha jî dew xweş bû. Ca ê vê ê mekînê dewî û şêrîn me re dixwazim me re bixwe. Erê erê rast e. Saeta te xweş be. Emrekî dirêj ji bo te, siheteke baş. Xwedê ji te razî be ya ehle û sale. Malî ava. Merhaba. Hele ser çava. Çavê bira. Sağ ol, elhamdülillah. Dikarin navê te bi xêr nas bike. Nîzam. Ser çavên birayê Nîzam. Birayê Nîzam ji xwe em dibînin ku tu îro li gundiyê Salihya Şêx Sînan e. Em dixwazin nas bikin emrê te çend sal e, tu li vî gundî çêbûyî ya na? Em hinek malûmat ji te nas bikin. Ez em ji ewilî li vî gundî ne yanî kalkê me û bavê me li vî gundî bû û bi xwedê navê gund jî Salihiyê a Şêx Sînan. Ez ser navê kalkê min rabûyî yanî û bi xwedê em li vê de yanî mecal Ekter şî ser zîraetê ye. Zîraet û heywan. Zîraet û heywan. Û wekî din ê jî yanî li vê de xwe yan tu kîjan malê bigirî yek û tu tev hevala hene. Yanî êm bi xwe bûye ev çar salî me tev ev a ji xwe hûn hatin ez jî nehişt dewamê têm. Tu sax bi Rebbî. Ez trafîka Hesekê min bi şekil yewmî jî wela ez derim û têm hema va neh nebû deh deqê min hatime. Keda we pîroz e bi taybet ku riya te jî gelekî dirêj e. Erê wela riya me dirêj yanî teqrîben ji vir heta Hesekê 50 kîlometr heyî 55 ew vegerê jî ema baş yanî dewama me jî yanî ne îdarî ye ema nîv îdarî yanî heta saet heşta heta 12 û nîvê. Belê yanî ew jî zerfê te di ber çavan derbas dikin got ji cîkî dûr î. Erê ji dîk û dûr im û te dî wilo yî. Û em tên wek anha va ez li mal im yanî va teqrîben saet doyî karê min jî hebe yanî ez derim ser bîrê jî zîraeta me tiştî filo hebe heta êvarê min karê xwe xweş be. Te behsa zîraetê kir erdê we heye te îsal çandî te çi Me çandî bi Xwedê bîra me heye elhemdulillah Xwedê bide alemê genim me çandî kemûn me çandinên cehê. Nîskin ev in yanî. Îsal we şekilandî we reng bi reng. Erê wilo yî. Çend dolim erd heye li cem we? Wela a me bîra me seqiyê 500 dolimî. 500 dolim. Tu mismê îsal çawa dibê me nû Bi Xwedê ema ji mehkê vir de baş bû yanî bi rastî berî baran e ji adarê û vir de baş bû yanî berê tune bû. Yanî berê zad ji mehkê wê de bi rastî tune bûn. Bes ama Xwedê Teala çêkir ev baran anî. Yanî hinek zad hebûn li cem me erê seqî bûn bes bi nav seqî bûn. Baranê çêkir. Yanî berî mehkê maşallah Xwedê Teala her sê çar roja û baran û her sê çar roja û baran û baran Xwedê çêkir. Hêviyên ku bi rastî jî bimîne heta çandiniya wê jî. Erê. Wekî dîte tu rojê xwe çawa di gund derbas dikî? Bi Xwedê wek Ey însan yanî dewam û mal û zerm ser bîre. A kar e. Mal mêvan in û derin û tên. Pez xwedî dikin yan? Pezê we heye? Pezê me heye li ser bîrê ye. Ji bo malê ye. Ji bo malê ye. Ji bo malê û pez jî bi rastî baş e yanî ji bo malê meselen berx yanî îro ema tên firotin bi serek baş heywan yanî ana tu kîjan miya zayî ma gefê kî milyonekî Ew her du salên baran nehat. Zehmet bû belkî. Lawir jî erzan bûbûn, heywan jî erzan bûbûn, kulek erzan bûbû. Gelekî. Gelekî tadel. Gelekî e rast e. Yanî anha va hinek şûv li cem me henin ev mah û nîvek bûye kes yanî şûva de ye û têr jî û û elhamdulillah. Saeta te xweş. Hele ser çavan. Ser çavan. Sax bê. Em jî kêfxweş bûm hatina we ser çavan. Merhaba. Ahlan ve sahlan serçavan. Dikarim navê te bi xêr nas bikim? Navê min Hemîda Emer Beşar. Yadê Hemîda tu bi xwe ji vî gundî yan na tu bûka vî? Ez Saediyê min ez bûka vî gundî. Dîs jî hûn şêxîn yanî dîs. Erê mervê hevin he şêxîn mervê hevin. Teqrîben ev bû çend salê te tu li vî gundî yî? Wallah za ya 11 ya 12. Ya 11 sal ya 12 sal. Zû qey 12 çêbû. Te di van 11 12 sala de çilo rojê xwe derbas kir? Hûn çi karî dikin di hundirê vî gundî de? Var giş karê heroy em nanê tenûrê lê dixin em kuleka didoşin. Hûn hîn nanê tenûrê lê dixin vê de? Lê dixin erê wallah lê dixin. Kulekê we jî hene? He kulek jî hene, bexça çêdikin, karê çolê. Bexça îsal we çêkiriye ya? Xwedî şilê me hîn wa dûr de hîn me çênekin şûna îca ez nekirin. Hûn çi çêkin îsal? Bacanê sor û îsot in û ê reş in û xiyar in û petêx cebeş bikişe de. Ama ji bo malê yan ji bo firotinê? Na ji bo malê îca ji bo firotinê. Ji bo malê. Ji bo malê. Hûn hewşa malê çê dikin yan nav erdê xwe de? Çolê nav erd çêdikin. Belê. Ma hûn bi çi av didin ya dê? Wan bi hawiz û motor ser û av didin. Bîra we heye. Bîra me heye. Ama te behsa kuleka kir jî çend kulek li cema hene? Reş xulê 20 hebak yew ji bo malê ne. Belê. Hûn şîrê xwe, penêrê xwe, mastê xwe. Dikin mast jî û dikin penêr jî ji bo malê. Belê, li gorî roja. Em dizanin ev gund jî biçûk e, malê di hundirê wê de jî mervê hev in. Çûn û hatina we çawa ye li ser hev? Wala derin cem hev du kişê hev in ma kesî derin cem hev du giş derin cem hev du ma giş ap in û xal in kesî xerîb tê tune. Saeta te xweş be. Em kêfxweş bûm naskirina te. Ser çavê min ratin sax be spas. Temaşevanê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me ji bo navê hefteyê bêguman. Hinek agahî û zanyariyê derbarê vî gundî jî em dixwazin bi we re parve kin berî ku em xeleka xwe bi dawî bikin. Salihiya Mala Şêx Sînan ew gundekê li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve dora 30 kîlometrî. Bi malbatên di hundirê xwe de jî yan malê di hundirê vî gundî de jî hejmara wan ewqasî zêde ye. Deh mal e ji xwe ew bi xwe şêxî ne jî. Em kêfxweş jî bûn bi naskirina wan, bi danûstendina bi wan re bi awayekî nêz. Hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş derbas kir di xeleka me yê vê hefteyê. Li bendî me bin, hefteyeke nû, gundekî nû, ta wê kêliyê jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.